Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em îro behsa limêja Îdê bikin. Limêja Îdê sunnet e ema sunnetekî pir bi xêr e. Sunnetekî muekked e. Îca belkî bêjin sunnetê muekked, hinkî bêjin sunnetê muekked çi ye? Du heb sunnet hene. Yek jê dibin sunnetê muekked, ji ê din re jî dibin sunnetê xeyrî muekked. Hetê Resulullah aleyhissalatu vesselam sunnetê muekked dewamlî kiriye, wekî em bêjin vê li mêja Îdê û sunnetê xeyrî muekked jî wekî em bêjin sunnetê li mêja Esrê carna kiriye, carna nekiriye. Îca ev ya li mêja Îdê ye, sunnetekî muekked e, pir bi xêr e. Yanî temaşevan eger li gund dibe, eger li bajar dibe, îmkan hebe muheqeq em roja Îdê herin camiyê, em ji xwe re li camiyê li mêja xwe du mele bi cemaet bikin. Çunkî çima em herin camiyê, her gavekî meriv bavêje ber bi camiyê de here, xêrkî ji meriva tê hezkirin, etîq û raqîb xêrî hez dikin. Sekina camiyê ayrî xêrekî ye, û li mêja camiyê xêra wî ayrî ye, û li mêja ku meriv bi cemaet bike xêra wî bi 27 ye. Îca belkî hinek însan îmkanê wan tune ku herin camiyê pîrek in yaxud em bêjin li cihê îş in, em bêjin kî îmkan tune ye, ew jî bira li malê ji xwe re muheqeq vê li mêjê bikin. Îca niyeta wî çi ye ez ewil niyeta wî bêjim, eger ku em çûn camiyê me du mele li mêj kir, ji xwe mele wê li wê derê bêjin niyeta wî ev e, yaxud li malê ku hinkî gihiştin hevdu em bêjin yek bû îmam me li du wî li mêj kir pîrek dibe zilam dibe, min wiha niyeta xwe bînin. Min niyetim berêm li qîblê dikim du rekat li mêja Îdiya Remezanê dikim ji bîna Xweda Allahu Ekber. Ez dubare bikim bi niyetim berim li qîblê dikim du rekat li mêja Îdiya Remezanê dikim tevî îmam Allahu Ekber. Ev yek meriv du îmam li mêj bike. Îca ku meriv bi tenê ji xwe re li mêj bike, bi tenê meriv bêje bi niyetim berim li qîblê dikim du rekat li mêja Îdiya Remezanê dikim ji bûna Xweda Allahu Ekber. Dîsa dubare bikim bi niyetim berêm li qîblê dikim du rekat li mêja Îdiya Remezanê dikim ji bûna Xweda Allahu Ekber. Îca gelê temaşevan eger pîrek bin, eger zilam bin li malê yaxud li cihê îş, ku bêje em ê ji xwe re bi cemaet li mêj kin yek bibe îmam. Ew ê jî bêje bi niyetim berêm li qîblê dikim du rekat li mêja Îdiya Remezanê dikim bi îmamtî Allahu Ekber. Bi niyetim berêm li qîblê dikim du rekat li mêja Îdiya Remezanê dikim bi îmamtî ji bûna Xweda Allahu Ekber. Gelê temaşevana niyetî wî ev bûn. Îca gava ku me destê xwe danê ser me got Allahu Ekber, elû me em Şafiî ne, li gorî Şafiî em dibêjin, em ê wecehtu bixwînin. Wecehtu weceh lê lezî wê duayê em ê bixwînin. Ê ku nizan be tabî naxwîne. Wecehtu em e qediya, em ê bêjin Allahu Ekber. Aca di vir de rik'eta ewil de heft heb tekbîr hene. Tekbîrî wî ev in ez bêjim, Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber Allahu ekber. Ev bû yek. Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber Allahu ekber. Ev bû di do. Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber Allahu ekber. Ev bû sê. Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber Allahu ekber. Ev bû çar. Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber Allahu ekber. Ev bû pênc. Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber Allahu ekber. Ev bû şeş. Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber Allahu ekber. Ev bû heft heb tekbîr. Aca li vir de em ê Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillah Rabbil Alemin em ê sûretê Fatihê bixwînin. Piştî wî jî em ê sûretekî din ê bixwînin. Eger qul huwallahu ehad, eger inna a'taynakel kewser, eger qul eûzü bi rabbin nas bi rabbil felaq em ê bixwînin. Em ê bêjin Allahu Ekber. Semi'Allahu limen hamida. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ev ya rukata dudiya ye ma desur xesab du em ê carkê din bêjin Allahu Ekber. Em ê îja 5 heb tekbîrê xwe bêjin. Rukata dudiya 5 heb. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber Allahu ekber. Ebu yek. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber Allahu ekber. Ebu Dido. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber Allahu ekber. Ebu Sisi. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber Allahu ekber. Ebu Çar. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber Allahu ekber. Ebu Peş. Em ê dîsa Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillah Rabbil Alemin em ê sûretê Fatihê bixwînin. Em ê piştî dîsa sûretekî din bixwînin. Sûretekî ji wan sûretê Amma Qul eûzü bi rabbil felaq bi rabbin nas qul huwallahu ehad vesaire em ê sûretekî bixwînin. Bibêj Allahu Ekber. Semiallahu limen hamida. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Em ê di vir de jî etehiyata xwe bixwînin. Etehiyata me qediya em ê selam bidin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Û li mêja me qediya Xuda Teala li mêja me we temama qebûl bike. Amîn.